Lêkolner Zeynep Yaş yekem qeydên Mûzika Kurdî yên ku 122 sal berî hatine çêkirin bi dest xist. Zeynep Yaş bi salayê li ser arşîva dengbêjiyê xebatên xwe didomîne. Ji bo ku xebatên xwe kûr bike dikeve gelek rêça lêkolnan. Vê carê jî qeydên Kurdî yên di sala 1902 de hatine tomarkirin bi dest xist. Lêkolner vê qeydê weka qeydên yekem ên Mezopotamyayê ji bo dîroka mûzika Kurdî girîng û bi qîmet pênasê dike. Ji aliyê Felix Ilûşên ve ku ev xwe ji Avusturyayê lê wek yek ji damezrênerê zanîngeha Humboldtê beşê etnolojiyê ye. Di wî wextî de ji bo xebatê dema ew şûnwarê zincîrlî dikolan ku ji va xebata re ji va qeyda re dibêjin qeydê zincîrlî. Ev xebatê han wê çaxê ji aliyê wî ve hatine li ser şimay ku jî re em dibêjin şimayên silîndir. Yani qeydê li ser şimayê de hatin çêkirin destpêkê qeydên heman wextî dengan e jî. Weke akademîk ji bo akademîk ev qeydatine çêkirin. Bêguman di wî wextî de em dibînin ku demekî gelekî ew e yani wek demekî gelekî mühim e ji ber ku qeydê dema Osmanî de hatî çêkirin. Lêkolner Yaş dibêje ev qeydên ku ji aliyê zanîngeha Humboldt ve hatine parastin de ji aliyê Yusufbegê ve Kilama Qasım Beg û Lemînê, ji aliyê Nazlıxan ve Xelîlolawa û Lodilo, ji aliyê Elîbegê Amedê ve jî Kilama Diyarbekira Şewtî hatine gotin û hatine tomarkirin ciyê xwe digire. Qeydê ku di destpêkê de hatî çêkirin 1894 e. Em dibêjin 1902 yani teqrîben nêzîkî 8 sal e navbera we de ferq heye ku piştî ku qeydê deng hatine peydakirin ev qeydê hatine çêkirin. Yani di destê me de weke qeyda ewil em vê hesab dikin hem ji mûzika Kurdî re hem ji qeydkirina dengê Kurdî re. Piştî wê jî 1904 de em dikarin bêjin li ser qawana ji aliyê Xosrof Malol ve li Amerîkayê dengê mûzika Kurdî hatine qeydkirin. Lê ev berî wî ne. Ev berî wî li ser şimayê hatine ser silîndirên şimayî hatine qeydkirin ji ber wekî gelekî giringin. Lêkolnera jin hê jî li ser dengbêjên jin û li ser kilamên wan lêkolnên xwe didomîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed. 1920 katalog kirine.